Ev qad par jêdera jiyana xelkê bû îro hemî huşk û zuha ye. Ji jor ve ne wekî axeke berhemdar, lê axeke sor ku li benda çandiniyê ye xuya dike. Ev dîmenên zuhabûnê ji selika xwarinê ya Sûriyê ango ji bakur û rojhilatî Sûriyê ne. Zuhabûn bandoreke neyînî li aboriya herêmê kiriye û derdê cotkarên herêmê girantir kiriye. Qelenê guhertina avhewa û nebûna baranê ji hêla cotkaran ve tê dayîn. Cotkar dibêjin ku ew nema dikarin vî barî rakin û eger rewş wiha berdewam bike wê dev ji çandiniyê berdin. Min zîraet pir çandibû îsal. Her sal jî diçînim. Teqrî 40,000 dolar erd îsal min çandibû. Xisara min teqrîban 100,000 dolar ez xesirî min. Di edî de teban evaya giş zirûfê cewî li me kir. Mena xeyrî baran nema tê. Xwedê zîraet karê me yî. Bes em tên dixesirin. Xwedê ez li Ewropa bûm. Min dev ji Ewropa qeriya ez hatim li ser vî milkî ji bo vê zîraetê ez hatim. Karê me yî û zarokên xwe min li wir hiştin û ez hatim. Bes gava zîraet wilo istimrar bibe di vî halî de îhtîmal heye ez dîsa vegerim Ewropa ez bihecirim yanî ji ber vî zirûfî. Li aliyekî qutbûna avê ji aliyê dewleta Tirk a dagirker ve û li aliyekî din jî kêmbûna baranê. Li rex guhertina rewşa avhewayê ava bin erd jî kêm bûye, lewra zirareke mezin li çandiniyê bûye. Ji ber vê erdên be jî li herêmê bi giştî bi bin ketin û yên avî jî li hin deveran baş in û li hin deveran jî ji ber nebûna pêdiviyan ziyan dîtin. Cotkarên herêmê dibêjin ku eger piştgiriya qada çandiniyê neyê kirin, ew ber bi xizanî û birçîbûnê ve diçin. Yanî ev zadê ana em di nav de şeş av min danê bi rezaz şeş av. Fe tola wî jî kin ma, pişînkaya wî jî hindik ma. Ana li ba wîna avayê gelekî gelekî biçûk e. Yanî tenzîla avê çêbûye. Ji elfên heya ana 25 sal ji menatiqna 60 mitrî tirombê wan dirêjtir bûyî, daketî 60 mitro av daketî xwarê de. Heger de'm ji zîraetê re çêdabe mesîrê wê em ê giş dev jê berdin, em nikarin berdewam bikin û em nema karin erdê filahet bikin û em bizir vabêjinê û em avdanê bikin fe ji me re wek dibêjin nehwel mechûl e û bedîlê wê jî ji me re tune, alem wê wê feqîr bibe wê birçî. Qada çandiniyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê rojekê ji rojan bingeha aboriyê bû. Îro ew qad bi zuhabûnê re rû bi rû ye. Ji ber vê zuhabûnê, Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê nirxê kirîna tona genim bi 420 dolarên Amerîkî diyar kir û dê sala bê tovên erdên be jî bi nîv qîmet bide cotkaran. Lê dîsa jî hêvî û omîda wan ezman e. Eger zuhabûn dubare bibe, dê derbeyeke mezin li sektora çandiniyê bikeve.